Bîne, kamîrê bîne. Ev çente ye. Min ji derhêner re negotibû ji ber wê yekê derhêner jî Zerdeşt e hinekî jê re ecêb hat. Pişta wî nîşanî we nadim zêde ji ber ku dibe ku bibe reklam logo li ser e marka wî diyar nebe. Min çima ev çente anî bi xwe re anî stûdyo? Ji ber ku li Ewropa mijara me gelekî girîng e li ser çenteyê. Li Ewropa ji serokom serokan da bigire, ji serokwezîran da bigire, ji wezîran da bigire, ji dewlemenda da bigire, ji feqîran da bigire, ji mamosteyan, mamosteyên zankoyê, profesor, doktor hemû kultureke hema hema 90% xelk çente bi kar tîne. Meselen ava xwe dixin vê derê, sêva xwe dixin vê derê. Gelekî girîng e ev çente ji bo ji bo wan. Laptop dixine nav, telefona xwe mobayl dixine nav. Ev jî belkî bêhtirî 30 sal in ez bi xwe çente bi xwe re her bi kar tînim. Bi xwe re dibim tînim televîzyonê. Diçime ku derê ev çente ye min bi min re ye. Laptopa min tê de ye. Hemû tiştê min di vî çentî de ne yanî. Carekê li Almanya li kafeteryakê hate dizîn. Min çima ji we re behsa vî çentî kir binêrin. Ez ê piştra behs bikim. Bala xwe baş bidin vê derê ev der. Mijara min niha li ser wê ye. Çente datînim, dest pê dikim. Welatiyekî Sûrî li seranserê Ewropa bi dahînaneke xwe deng daye. Bûye mijara medya, bûye mijara kompanyayên afirandinê. Hem li Almanya hem jî li hemû Ewropa. Dahînan li cem bêguman li cem her mirovekî heye. Dema ku ji dayika xwe dibe hêdî hêdî mezin dibe dahînan jî pê re çêdibe. Lê hinek kes hene baş dikarin wê yekê bi kar bînin. Ez ê behsa xortekî dahêner bikim ji Sûriyê ku ev çar sal in li Almanya dijî, navê wî Nesîm Xelîl e, bi xwe doktorê Beytara ye. Dahênerekî gelekî zîrek e bêguman, çenteyek çêkiriye weke min niha nîşanî we da. Ew çente te ji 265 rengên êrişan diparêze. Hesab bikin. Hem kamerayên biçûk tê de hene, hem jî di wî çentî de cîhazê GPS heye. Dema ku tu wî çenteyî bavêjî ser pişta xwe te diparêze. Te ji her tiştî diparêze. Ji êrişan diparêze, ji diziyê diparêze, ji her tiştekî ku ziyanê bigihîne te, te diparêze. Nesîm ew çente bi sîstema diyamagnatîzm çêkiriye yanî bi îşaretên magnatîk çente te agahdar dike dema ku kesek bixwaze ji pişt ve ziyanê bigihîne te. Belê çente min nîşanî we de ez ê niha biçim cem Doktor Nesîm Xelîl ku di van rojên dawî de li Ewropa li Almanya gelekî deng daye. Balkêş bû ji bo min Doktor Nesîm bi xêr hatî gelekî kêfxweş bûm. Tu zanî min di medyaya Almanî de min tu dîtî min xwend ku bi rastî jî gelekî balkêş e. Li te digeriyam min digot ev kî ye çi ye ji ku hatiye çawa em ê telefona wî peyda bikin. Biradost Ezîzî prodûserê min li kêleka min bû got dil bixwîn ez nas dikim. Ez Nesîm nas dikim. Ecebe ew Nesîm e. Geriyan negeriyan me dît te heman Nesîmî kêfxweş bûm. Bi rastî ku welatiyekî Sûrî li Almanya bikaribe dahênaneke bi vî rengî çêbike. Dikarî ji min re bêjî doktor çawa ev fikre li cem te peyda bû? هلا بالبداية يسعد مساك Destpêkê êvar baş tu hevalê min ez ji demeke dûr û dirêj ve wî nas dikim ew ji kesên yekem bû ku min ew nas kirin ji bi rêya Facebookê me dest bi vê dahênê kir ji sê salan ve ev dahênan çenteyeke piştê ye zîrek e û weke ku we xwend kamîrayek li ser heye ku dikare wêneyan jî binase. Ev dahênan bi xwe ne çente bi xwe ye lê amêrê amêra ku di hundirê wê de hatiye bikaranîn. Ji bo armancên bazarkirinê jî me xwest ku em bi awayê çenteyê piştê derbixin ji bo ku hêsankarî ji bo hilgirtina wê hebe. Ew bîroke bi awayekî dest pê kir dema ku ji dema ku ez hatim Almanyayê min hizir dikir ku ez ê çawa bikaribim tiştekî nû pêşkêş bikim û bi taybetî ku di aliyê pêşxistina berheman de ev behre li cem min hebû û min xiste warê cîbicîkirinê li gel rêxistineke almanî ji bo pêşxistina projeyan û spas ji Xwedê re îro em di projeya duwem de jî kar dikin û em guman dikin ku di demên mehên bê de Her niha ev. Çente taybet e diktor. Li çentê min ev siwar nabe ne yanî her çenteyek nabe yanî her kesek nikare çenteyê li çenteyê xwe wî sîstemî siwar bike. Mecbûr e wî çentî taybet bikire. Bi rastî di destpêkê de niha em hizir dikin ku em berhemê bi vî awayî bifiroşin wek ku niha hûn dibînin. Di paşerojê de dibe ku em guhertinê bikin ku berhem bi awayekî be ku tenê amêr bi xwe be. Ew ew amêr ev amêr di vê xalê de heye li vê derê ji çente. Û ew pêwîstiya pêwîstiya wê bi power heye ji ber vê yekê wê zehmet be ku di dema pêş de ku bi tena xwe bê firotin ji ber ku mijar girêdayî pêşxistina Çend graman giran e yan jî çiqas giran e çente rakirina wî? Nêzîkî sê kîlograman. Baş e te ti girêbest bi ti kompanî bi ti şîrketa re çêkirine ku êdî daxin bazarê vî çentî? Em ê dakevin platforma Kickstarter ku yekem kompanyaya Rojhilata Navîn e ku wê têkeve vî warî de di ev platforma li gel hevbeşî li gel kompaniyeke Amerîkî jî ku taybet pispor e bi van waran ji berheman û di nav de jî ev berhem e û bi rastî jî me girêbest li gel wan îmze kirin û niha em kar li ser wê yekê dikin ku em bikaribin ku em alîkariya dareyê bînin di 15 meha bê de ku em ê dest pê bikin. Biha be ev çend e? Em hewl didin ku xerciya ku lê tê kirin kêm be nêzîkî 400 dolarî ne kêm ne bêhtir. Dolar wê ev çente te baş biparêze yanî te ji piştê ve diparêze Doktor Nesîm ji kêlekan ve ji ber ku min dît GPS tê de heye yani teknîkeke gelekî baş tê de heye te ji hemû aliyan ve diparêze yan ev çente tenê te ji piştê ve diparêze. Parastin ji aliyê paş ve ye, ji pişt ve ye ku 180 pileyê bi ji aliyê pişt ve ku weko agadariyê dide, pileyên agadarkirinê hene. Weka eger kesek weke mînak eger kesek bi çekê êrîşê te bike, Yekser agadariya te dide ji bo ku tu reftarekê bike û yan tu bireve yan jî tu rûbirûyî wî bibe. Ev vedigere ji kesê ku wê wan bijardeyan bi kar bîne. Lê di weke tiştekî seretayî em dibêjin ku ew ew amêr li cem te hebe ji aliyê pişt ve te biparêze û ev ji bo te pêwîst e. Eva ku ez kêfxweş im bi vê yekê ku min xwest ez vê armanca xwe pêk bînim û ji sê salan ev proje kete warê cîbicîkirinê. Bravo ji te re Diktor Nesîm ku te dikaribû vê yekê bikî. Bira Ewropî, Alman bizanibin ku her koçberekî Sûrî çû Almanya nayê wê manê ku ziyanê digihîne civaka Almanya. Kesên weke te jî hene dikarin bi vî awayî biafirînin, dahênenên gelekî mezin çêbikin. Kêfxweş bûm mîvanê min bûyî Doktor Nesîm Xelîl ji Heilborna Stuttgartê. Zor zor spas. Her hebî.